Min du tiştên girîn bi xwe re anîne stûdyo. Hûn zanin di dema ajotina otomobîlê de dijminê we kî ye? Ji bo şofêran dibêjim. Mobayl e. Ev telefona destan e di dema ajotina otomobîlê de dijminê we yê sereke ye. Dema ku hûn otomobîlê dajon û mobîlê telefonê dixin destê xwe û diaxifin yan jî çat dikin, mesajan dinivîsînin, dikevine Snapchat, TikTokê, Facebookê her çi be hûn wê demê dibin sedema çîbûna qezayên trafîkê. Hem xwe dikujin hem jî kesên din. Çareserî çi ye? Hel çi ye? Hel ev e. Ev headphone e. Dema ku hûn li otomobîlê siwar bûn derxin vê bixin guhê xwe. Gelekî rehet e. Û pê biaxivin. Şofêrên hêja di dema ajotina otomobîlê de bikaranîna telefonê sûc e, qedexe ye. Ji ber wê yekê jî me ev grafîka ku hûn pişt min dibînin taybet ji bo we amade kiriye. Kesên guhdarî nakin yan jî nikarin bibîsin bila bibînin û bizanibin bê ew çi sûc e ku hûn dikin dema ku şofêriyê dikin û di heman demê de jî bi telefonê diaxivin, telefonê bi kar tînin. Aliyên peywendîdar jî divê agadarî vê yekê bin bêguman. Bi taybetî polîsên trafîkê. Li min guhdarî bikin şofêrên delal weke ez dibêjim bikin hûn ê di hemû jiyana xwe de poşman nebin.